çav û guh li İmraliyê ne. Cahit Kırkazak. Ev rojên ku di rojhilata navîn tên jîn ne rojên ji rêzê ne. Di destpêka sed sala bîstan de hilweşîna İmparatoriya Osmaniyan li rojhilata navîn bi peymana Sêkespîkot ku di 16 gulana 1916 de hatiye destîşankirin gelek netewdewletên xwedestî Sunî hatin damezrandin. Kîjan netew bi İngîlistan û Fransa re tekilî danîn û pişta xwedan Osmaniyan, Tirkan ji wan re dewletek hat diyar kirin. Heta ji bo her malbatekê Ereban dewletek hat damezrandin. Li rojhilata navîn bi tenê Kurd bi helwesta jiyanek wekev û jiyanek hevpar bi Tirkan re tevgeriyan. Lê Kurd diyariya helwesta jiyana hevpar û wekeviyê bi parçebûna axa xwe û bi înkarkirina nasnameya xwe girtin. Dema ku welat hat rizgarkirin û tapuya welat bi peymana Lozanê hat standin û komar hat damezrandin, Tirkan pişta xwedan Kurdan û gotin yek netewe, yek ziman, yek welat, yek al. Komar li dewsa ku li ser pergala Piranî Parêzî bê damezrandin, li ser pergala yekperestî hat damezrandin. Di serî demafên xwezayî yên gelê Kurd û hemû gelên din hatin înkarkirin. Dema ku Kurd li hemberî pergala yekperest nerazîbûna xwe nîşan dan, bi awayeke fîzîkî hatin qirkirin û bi rêya çandî jî xwestin bişaftinê li ser Kurdan bisepînin Kurdan. Lê sed û du salin gelê Kurd helwesta xwe ya jiyana wekev û jiyana hevpar bi israr diparêzin. Bi taybetî jî gelê Kurd di vê 5 salên dawî de daxwazî û têkoşîna jiyana hevpar û jiyana wekev bê navber didomîne. Di nav vê 5 salan de gelek bobelat û karaset şiyan. Gundên wan hatin şewitandin, bi hezaran bi rêbazên kujer nediyaran hatin kuştin, bi 100 hezaran dîl hatin girtin, bi milyonan hatin koçberkirin. Ên ku hatibin koçberkirin li rojavayê Tirkiyeyê bi êrişên nijadperestên Tirk hatin lîçkirin. Lê gelê Kurd dev ji têkoşîna xwe ya jiyana wekev û jiyana hevpar berneda. Îro hatiye asteke êdî pergala yekperest jî qebûl kiriye ku bi qirkirina fîzîkî û çandî nikarin Kurdan tune bikin. Ji bo jiyana wekev û jiyana hevpar rêbaza çareseriya demokratîk xwe daye ferskirin. Sed û du sal bi şûn de îro dîsal li rojhilata navîn statûyên nû tên damezrandin. Hêzên emperyal dixwazin ku ji bo ewleya İsraîlê û ji bo berjewendiyên xwe sînorên nexşeyên dewletan nû bikin. Ji bo wî jî ji heftê cotmeha 2023 ve İsraîl hemû mafê mirovan bin pêkir û li Xezayê kevir li ser kevir nehîşt. Li Îranê serokê Hemasê İsmaîl Haniyê kuşt. Serokê Hizbullahê yê Lubnanê Nasrallah kuşt. Bi vî awayî him Îranê him jî Lubnanê ji Sûriyê durxist. Rusya jî di şerê Ukraynayê ewiqiye û hêz û qudûmê wî ji bo Sûriyeyê nemaye. Bi derxistina Îran û Hizbullaha Lubnanê bi qelsbûna Rusyayê deya a û Yekîtiya Ewropayê rê li Colanê Angohete şêvekirin. Van geşedanên rojhilata navîn ew ê teqez bandor li Tirkiyeyê jî bikin. Tirkiye jî van geşedanan dibîne. Tirkiye ji bo pêşî li geşedanên neyînî bigire, dixwaze bi tevgera Kurd û Ocalan re têkilî deyne. Ev geşedanên ku ji yekê cotmeha 2024 ve li Tirkiyeyê diqewimin ji ber van geşedanên rojhilata navînin. Ji yekê cotmeha 2024 ve li ser bengawazî û zordana Bahçelî sê caran bi birêz Abdullah Ocalan re hevdîtin hatin kirin. Di van her sê hevdîtinan de jî Ocalan bi biryar û bi israr heman tişt got. Ew tişt jî ku şert û merc pêk bên vîna mina teorîk û pratik a ku mijara Kurd ji zemînê şer û tundiyê bînim ser zemîna hukuk û demokrasiyê heye. Ev helwesta Abdullah Ocalan ku ji bo çareseriya demokratîk rêya diyalogê dide pêş ji destpêka têkoşîna Ocalan heta îro neguheriye. Abdullah Ocalan di van hevdîtinan de li dewletê hişyariyek kir û ji rêya giştî re jî ji bo çareseriyek demokratîk hêvî nîşan da. Abdullah Ocalan ji bo dewletê hişyariya di jeopolitîka nû ya rojhilata navîn de Kurd bi gelek bijardeyan re rûbirûne. Her çendî di dîroka min a têkoşînê de terciya min alîgirê jiyana hevbeş û welatekê hevpar be jî di vê demê de nêzîkatiya dewletparêz a ku li derveyê me pêş ketiye û di encama polîtîkayên şaş ên dewletê de xwedî gelek bûyeran e hebûna xwe berdewam dike kiribû. Dibe Tirkiye hişyariya Ocalan piştguh neke û êdî dev ji polîtîkayên şaş berde. Pêşî rey li ber çareseriya demokratîk veke. Peyama ku hêvî xistilê raya giştî jî ji aliyê Dem Partiyê ve û serokê Dem Partiyê Birêz Bakirhan ve hat parvekirin. Dem Partiyê piştî hevdîtina bi Ocalan re ev peyam parvekir. Xebatên Birêz Ocalan ên li ser pêvajoyê berdewam dikin. Piştî ku li ser vê mijarê amadekarî bi dawî bûn dê daxuyaniyên pêwîst ji raya giştî re bên kirin.
Birêz Bakir Hançî da xeftina xwe ya Koma Dem Partiyê de got. Birêz Öcalan di rojên pêşte ji bo çareseriyeke mayîndeya pirsgirêka Kurd û avakirina Tirkiyeya Demokratîk amadekariya banga dîrokî dike. Ew ê di demeke kin de vê banga dîrokî bike. Em girîngiyê didin vê bangê. Em piştgiriyê didin wê. Em li pişt wê ne. Em bang li hikûmetê dikin ku li gorî vê banga dîrokî rola xwe bilîze. Li ser van her du daxuyaniya bi taybetî çav û guyên gelê Kurd, raya giştiya Tirkiyeyê û hemû hêz û dewletên Rojhilata Navîn li îmraliyê ye. Li bangawaziya Öcalan e. Ên ku Öcalan nas dikin baş dizanin ku bangawaziya Öcalan ne bi tenê ji bo gelê Kurd e. Ji bo Tirkiyeyê û ji bo Rojhilata Navîn jî jiyanek wek heve. û ew ê çareseriyek demokratîk û mayînde di nava xwe de bihewîne. Lê divê hemû muxatabên vê bangawaziyê li gorî vê bangawaziyê tevbigerin. Kî ne muxatabê vê bangawaziyê? Di serî de nûnerên Tirkiyê, sazî û rêxistinên sivîl, rewşenbîr, rojnameger, partiyên siyasî û saziyên bawermendan, tevgerên jinan, sendîka û ketkar, bi kurtasî hemû raya giştî û helbet sazî, partî û tevgerên Kurd jî muxatabên bangawaziya Öcalanın. Divê hemû sazî, partî û tevgerên Kurd neyên manîpulasyonan bi Öcalan bawer bin û bangawaziya Öcalan xurt bikin. Nûnerên Tirkiyê dev ji polîtikayên şaş berdin û bi helwestekê wekhev rê ji bo çareseriyeke mayînde û demokratîk vekin. Hemû raya giştî jî piştgiriyê bide bangawaziya Öcalan a ji bo çareseriyeke demokratîk.